Prensîpa pazdehemîn, Tevger bi hêza Xwedê. Ji bo ku em layiqî banga Xwedan a mezin a li ser jiyana me ya di Mesîh de bimeşin, divê em pişta xwe bidin hêz û parastina Xwedê. Me dît ku Pawlos çawa li ser hemî têkiliyên me yên di nav malbata Xwedê de di warê tevgerê de bi rengekî hêjayî banga Xwedê ya mezin a li ser jiyana me dipeyivî. Me wisa jî dît ku çawa Pawlosê şand bi Peywendiyên taybet re mêjûl bû, wek têkiliya gelek mêr û jinan, dê û bav û zarokan û bêguman çawa ew bi rewşekî dijwar e ku kolêtî bû re mijûl bû. Lê mizgîniya dilşad û ecîb ev e ku Xwedê naxwaze ku em vê yekê bi hêza xwe bikin. Bi rastî em nikarin bi hêza xwe vê bikin. Tiştê ecîb ew e ku Pawlosê şandî bi vê yekê dest bi nameya xwe dike. Lê duayê wî binere di beşa yekem a Efesî û ayatên 18 û 19 yên ku Pawlosê şandî dibêje, Bila çavên têgihiştina we ronî bibin, da ku hûn bizanin ka hêviya gazîkirina wî çi ye û dewlemendiya rûmeta mîrasa wî ya di nav pîrozan de çi ye û ew gihiştiye çi mizînahî ye û ew ji me ên ku bawer dikin li gorî xebata xurtbûna hêza wî. Ma hûn ji destpêkê ve çawa dibînin? Ez ji Pawlosê şandî dua dikim ku ew ê karibin telîmat û fermanan li ser bengeha hêza Xwedê û ne li ser hêza me bi cih bînin. Û em dawiya ecîb dibînin ku bi duayê dawî ya ecîb di Efesî de beşa sê ayeta 20. Berî ku biçe ser gotinên li ser Rêflarên ku hêjayî Xwedan û benga wî ya ji bo jiyana me ye ew dibêje, niha ji wî re yê ku dikarê li gorî hêza ku di me de ye ji ber tiştî ku em dixwazin an jî difikirin wêdetir bike. Ev çawa dixebite, aliyên pratîkî çi ne? Pawlos dikeve nav mijarê û di derheqê ku em çawa dikarin hêza Xwedê bistînin di hûrguliyên taybetî dikişîne. Em çawa dikarin xwe bigihînin vê hêza ku Xwedê Xwediyê wê yê ku bi vî awayî da têkeliyên xwe da ji me re eşkere dike û bigihîjin? Ew dibêje, Axîr birayên min bi Xwedan û bi hêza bi xurt bibin û li vir domdariyê bibînin. Wî ji me re got ku divê em hêjayê banga Xwedan li ser jiyana xwe bimeşin. Her wiha got ku divê em bi dûristî bimeşin û got ku divê em di hezkirinê de bimeşin û divê em di ronahiya de bimeşin û bi aqil bimeşin û dibêje ku em nikarin van tiştan bi hêza xwe ye kesanê û kesanê bikin. Ew dibêje, Axîr, birano, bi Xudan û bi quweta wî qewîm bin. Em çawa vê yekê bikin? Pawlosê çand 11 dibêje, Tevahiya çêkin Xwedê li xwe bikin, da ku hûn bikarin li hember hîleyên Îblîs bisekinin. Têkoşîna me ne li dijî xwîn û goşt e, ev şerekî giyanî ye, çawa ku Pawlosê şandî eşkere kiriye û dibêje, Lê li dijî serdestan, li dijî hêzan. Bi serwerên cîhanê yên tarîtiya vê serdemê re, bi hosteyên giyanî yên xerab re, li cihên ezmanî, Ji vana hemû çêkên Xwedê hilgirin da ku hûn di roja dawîn de bi hêz rawestin û piştî ku we her tişt pêk anî bisekinin. Ji ber ku hûn dikarin şeytan têk bînin û wî tev bibin, domdar bin û li ber xwe bidin. Û vayê Pawlosê şandî bi saya ku meçika leşkerê Romayî da wî. Bidine ber çavê xwe ku Pawlosê şandî li mala xwe ya kirikirî li Romayî Bi jerdevaniyekî Romayî va girêdayî ye, lê hinek azadiyê wî heye û mirov serdana wî dikin û ez bi wan ra diaxivim. Û gava ku wî li jor nêrî, wî ev leşker dît û got, Ji ber vê yekê rawestim, kembera xwe bi rastiyê rast kir, zerx li xwe kir û lingên xwe bi haziriya mizgîna aştiyê pêjand. Leşkerê ku li wir rawesta îlham da Pawlosê şandiyan. Dibêje, Berî her tiştî mertalê baweriyê hilgirine, bi kîjana gehûnê bikaribin hemû tîrên agirkujê yê xirab bitemirînin. Şêrê me dijî şeytan e. Û helma xilasiyê û şûre ruh, ku peyva Xwedê ye, hilde û bi vî awayî de Dev ji îfadeyê mecazî berde, ji lêşker binihêre û bi tenê vê binivîse. Her gav bi ruh, bi hemû dua û duakirinê dua bikin û ji bo vê yekê bi hemû behnifirihê û duakirinê ji bo hemû pîrozan hişyar bin. Hêza Xwedê. Em çawa dikarin hêza Xwedê bistînin? Gava ku em çêkin Xwedê yên tije li xwe bikin. Ev yek dibe sedema pirsikî pratîkîr. Ji nihêrînekî pratîkî, em çawa çêka Xwedê ya bêkêmasiyê li xwe dikin? Ji bo ku em bersîva vê pirsê bidin, divê em vegerin ser tiştên ku Pawlosê şandiyan li seransarê namaya ji Efesinya re gotiye. Ya ku Pawlosê şand dibêje. Ji ber vê yekê xwe li rastiyê bigirin, Pawlosê şand beriya vê yekê di Efes çar û ayeta 25an de çi got, Loma derewan berdin. Û bila her yek ji me bi jîranê xwe re rast bipeyive, çimkî em endamên hev in, kember an kembera zirxî ya rastdariyê. Ew di Efesê beşa çar û ayeta 24an de çi dibêje? Û mirovê nû afirandî li xwe bike, Xwedê rastdariyê û pîroziyê, paqişiya rastiyê, dihesibîne. Tu dibînî ku Pawlosê şandî çawa di eslê xwe de bi talîmat û şiretan ev parçeyên çêke vedibêje. Û lîngeyên xwe bi haziriya mizgîna aştiyê bipêşin, ew di Efesî jimar 14 14 de dibêje, Çimkî yê ku her du kirin yek û dîwar navên ê hişînahiyê hilweşand. Ango nebûna dijminatiyê de navbera Cihû û miletan din yan jî di navbera komek mirovan de em di Mesîh de yek in. Mertela baweriyê û ez dixwazim ku ew li gorî dewlemendiya rûmeta xwe bide we, da ku hûn bi ruhê wî de nav mirovan de hêzdar bibin, da ku Mesîh di dilê xwe de rûnê. Ax çi bawerî di dilê te de ye, Li ser vê yekê bifikirin. Em bi kerem baweriyê xilas bûne lê di nav me de kî dijî? Ruhê Pîroz. Ruhê Pîroz kî ye? Ew Mesîh di me de ye, hêviya rûmetê ye. Sêyem Niyaza Pîroz, Bav, Kur û Ruhê Pîroz bi baweriyê em li dijî şeytan dimeşin, mertalê baweriyê, hilmeta rizgariyê. Ew di Efesî ye ku ayeten 13 heta 14 de dibêjê, Gava we peyva rastiyê, mizginiya xilasiya xwe bi wî re bihêst, Ji ber ku we bawer kir, hûn bi ruhê sozdayî hatin morkirin. Ew xelata mîrasa me ye ji bo rizgariya mal û milk, ji bo pesnê rûmeta wî. Bi gotinekî din gava şeytan êrişî me dike, daxwazê me bixapîne. Ew yek ji wan tiştan e ku dijmera bibe alîkar ku em jê re bibêjin ku hûn nikarin di warê têkiliya min a bi Xudan re û xilasiya min a herheyî di Jesûsa Mesîh de dest bidin min. Dijminatî û baweriya me bi Mesîh û birê de, Şeytan nikarê li ber vê yekê bisekine, ew dikarê li hember peyva Xwedê bisekine. Û ji ber vê yekê Cesûsa Mesîh peyva Xwedê bi kar anî dema ku Şeytan ew li çolê jerbandin. Ew bersîv dide nivîsarê, hatiye nivîsîn, Şeytan Îsa bû, hatiye nivîsîn, bêguman ev yek me ber bi şûrê ruh va dibê, ango peyva Xwedê ya ku ji we re tê Bi bîranîn, dibêje Pawlosê Şand di duayên min de. Bila Xwedayê Xwedanê me Îsa Mesîh Bavê rûmetê de zanîna xwe di ruhê şehrezayiyê û peyxamayê bide we. Tiştê ecîb ev e ku tevahiya mizgîniya pîroz îro di destê me de ye ji ber tiştê ku Xwedayê me navgîniya şandiyan û bi navgîniya kesên din û ku mizgîniya pîroz ji me re ragihandin. Helbet ji xeynî Bi wî jin mucezî em rewşa xwe ya bi hêza nimêjê carekî din tînin bîra xwe û ji ber bedawiya mezin û vê sirûda pesnê xwe di nameyê de hatiye behskirin em ê bi hev re jî nûv re bixwînin. Niha li gor hêza ku di me de dixebitê ji wî re ku ji hemû tiştên ku em dixwazin an jî difikirin zêdetir dikarê bike. Rûmeta wî di jivîna bawermenda de bi Mesîh Îsa ji bo hemû nîvşan re her û her Amîn. Bengeh û prensîpên jiyanê, lêkolîna Încîlê, prensîpên mizgîniyê yên ku em pê dijîn.